Kovara Kelha Amed, Banga Heq ji Kelha Amed, kovara me 16 sal e em weşana wê berdewam dikin. Ji sala 2008 hetanî îro bê navber em kovara xwe derdixin. Kovara me ji sê meha carekî dertê. Di sala wî 16 da em dixwazin ku bernamekî çêbikin ku Kelha Amed di 16 saliya xwe da dixwaze panelekî bi taybet çêbike û ka Kelha Amed warê zimanê Kurdî da çi xebat xizmetî wî çêbûne û bê navber weşana xwe heta îro berdewam kiriye û ew qîmet û dera wê çi ye em dixwazin ev ya bi panelekî bi însanê xwe re parve bikin. Em dixwazin ku kesê di vî warî da meyla wî heve, hezkirina wî heve di heqê ziman da, zimanê Kurdî da û nivîs û kovarê Kurdî da li wê derê werin û programa me beşdar bibin. Ji her kesî re derê me vekiriye, însan ji bo pîreka jî me cî veqetandiye. Em dixwazin ku di vî warî de em tiştekî zengîn bikar bînin û miletê agahiyê xwe bi miletê xwe ve parve bikin. Ji ber vî em dixwazin ku dergiya me di vî warî de çi fealiyet kiriye bira miletê me jî pê zanibe. Xwedê bêherê roja şemiyê saet yek û nîvê da li mizgefta Selahaddînê Eyyûbî di konferans saloniya wî. Cuma bu cumartesi ayın 25'inde Selahaddin Eyyubi Camisi'nin konferans salonunda saat 1.30'da inşallah biz Kelha Amed dergisinin panelini gerçekleştireceğiz. Bütün halkımızı davet ediyoruz.